Em hewl didin îro ji we re nûçeyên xweş pêşkêş bikin, nûçeyên ku we biêşînin neynin ser ekranên Rûdawê. Mesela bi rastî van dîmenên herêma Şehba bala min kişand, min digot belkî bîstan e lê goristan kirine weke bîstanekî. Xweş e mesela dîmenên ewa hebin ku gulan, daran, tiştên xweş di nava goristana de biçînin û dîmenên wiha ciwan em jî bînin ser ekranê. Kurdên Rojavayê Kurdistanê beşekî mezin ji wan koçberî Herêma Kurdistanê bûne. Li vê derê jî rewş ji cihên din gelekî xweştir e bi rastiyê ji we re bêjim. Cejna hev pîroz kirin. Hevkarê min Huner Reşîd bi diya Selah û neviyên wê re roja berî cejnê çûbû bazarê yanî duh. Diya Selah şekirê cejnê kirî û xwe ji bo cejnê amade kir. Yanî ji doh ve xwe amade kiriye. Îro serê siba cejnê Huner, hunerê me, dîsa çû mala wê. Amadekirina zarokan ji bo cejnê, kombûna malbatê, taşteya cejnê jî şopand, anîn ser ekranên Rûdawê. Diya Selah dibêje ev 22 cejn in ew li Domîz pîroz dike. Û her sal şekirên cejnê dikirin û zarokên xwe ji xweşiya cejnê bêpar nakin. Huner bi zarokan re cejn pîroz kir, çû cem penaberekî din, jê pirs kir cejn li Domîz xweş e yan li Rojavayê Kurdistanê? Ew ji Huner re dibêje her çiqas cejn li kampa Domîz xweş be jî lê cezn cejn li Rojavayê Kurdistanê xweştir bû. Dayika Selahî digel neviyên xwe ew ê hemî di nava kempê de ji dayik bûn, di nava kempa Dumîz de cil û berg û şirînahiyên cejna qurbanê dikirin. Xelka Dêrkê ye 11 sal e li kempê dijîn. Li gor gotina wê her çend barûdox têk biçin ew zarowan Ji keyfa cejnê bê beher nakin. 22 îde ve em vê derê ne û weka gotî çiqa em pereberî yanî ne xwe jî bê em zarokê xwe mehrûm nakin û em zarokê xwe ji wara cila dikirin û em fîkiya dikirin û em hemî tiştî ji wara dikirin. Îdê me xweş in gelekî xweş in hemdila. Roja êkê ya cejnê ye. Sira karkirina zarokan e. Têşta spêda cejn Li mala mezin kur û keç hemî kom kirîne. Xweşiya vê eydê in û em hemî pêk ve em tên mala mezin û pevir em cejna xwe dikin û çîkê me çine eydê û kêfxweş in û eyd û jintiyê min hemî têne cem me û eyda me pevir e xweş e em pêk ve ne. Çe çend mala? Gelek. Geleka. Dê baş e. Te pare Pare wergirtîne? Na wala. Heta ke kesê çi neda te? Na wala. Te? Ne. Ke keş kê pare wergirtîne heta? Te çend? 500. Û te? دو ربع. دو ربعek. Tamam. Cejnê li kempê dest pê kir. Zarowan şirînahiya xwe divêt. Beşek ji gencên kempê jî xweziya li cejnên zarokîniya xwe dibin li Rojavayê Kurdistanê. Wextê ev zarok têne cejnê hema bîraniya min yanî zarokiya min tê wextê em li Rojava me eyd kirin li wê dirkê. Tameka xêr bû yanî taybet li wê dirkê gelekî xweş bû. Vê dêvicanê niha tu zanî kamp e yanî hema çend xweş bê ne weka wa rojan e. Û çiqa çend jiyan li kampê de nexweş bê, jiyanê berdewam bê û em jî berdewam in. Mezintirîn kempa penaberan li Duhokê Kempa Dumîz e. Nêzîkî 29,000 kesan lê dijîn. Li seranserî parêzgeha Duhokê jî pênc kempên penaberan hene. 54,000 kes di nava 11,200 xêzanan de dijîn. Zorbeya van zaroyên niha li cejna digerin di nava kempê de jiyê we bin 11 saliyê de ye. 11 sal in jî ev kempe hatiye danan. Anku çi cejn ji dervey jiyana penaberiyê va zarokan nebiriye ser. Huner Reşîd, Rûdaw, Kempa Domîz.